Bi Xwedê destpêkê em el mehelê bî me li şixulî xwe bî. Me ser kir hicûm hicûmek ser Şêx Mesûd çêbî, ser Eşrefiyê çêbî. Me bazîm çî mol, molbetê xwe me derxist, lenê derb eşwaî dihot. Derb am tom dihotin nov molo. Me molbet derxist, em kê ji Eşrefiyê Şêx Mesûd derên. Gotin me col barayê heta saet sî kesek Şêx Mesûd û Medenî namînin. Qonderî zehmê bî, em negihiştin haciz. Em gihiştin haciz saet hindik mob sê bî em gî fitilandin milet. Ribik milet derket sê ribî milet fitilandin. Em gî ketin hindirî Şêx Meqsûd şûndo. Robî di vir de horet zehmê ne. Derb eşoyî tê nov milet. Milet î ket medxelo ket medxelo î mir mir li erdê. Pir cinoze hene me li erdê rokir me kişandin medxelo. Derb qondî mekin bî. Me nikonî serî xwe ji medxel derxisto, me nikonî cinozê di erdê loşê di erdê me nikonî bikişandano. Ji bo derb mekin dihotin. Fîşekê doşke dihot, teyareyê tirko li hofê me lê dixist. Ne teyarok ne di du bi dehe teyaro bi hev re dihotin giya ber dido. Robî yoş yoş em ber em tim di çi de diçûn. Her derb dihot em diçe diçin ji bînoyekê em derin bînoyekê. Xêr e ji me vo nêzîk dibin. Milet yanê li erdê te te bin riyo yanê yanê rih te nikunê çavê xwe vekire ji bo qondî loşe li erdê pir. Em tim yoş yoş me berî xwe dido cî soxlem. Cî derb tune em tim diravîn me molbet dibir û derê. Dibero di sê keçik bi min ro bîn xwedonê wan gindi hindo kir. Di sê zerûk xwedonê wan gindi hindo kir. Tim bon dikin anê bov û li xwedonê xwe digerin. Me girtin min anînî cem xwe, me bi xwe re dibirin. Min tim digot bisebirin ha ez xwedonê we bibînim. Me bi xwe re birin em tim yoş yoş em nêzîkê meşfê bîn. Em nêzîkê meşfê bîn hew jî tim ji me va nêzîk dibin. Û hewno dibêjin quwetê eskerî di Eşrefî Şêx Meqsûdo pir e. Quwetê me Eşrefî Şêx Meqsûdo xêrê esayîş kesek tune bû. Konî qesedê, qesedê di Eşrefî Şêx Meqsûdo tune ye. Hevno dibin qesedê tê de derb eşwoyî tên. Em yoş yoş li me teng bî. Li me teng bî, li me teng bî em çûyîn em ketin misteşfê me xwe veşort. Heta de hetanî misteşfê debobe hatin tewre li hofê me bêmbê doşke ti sîleh giran nema gî li ser meşfê girêdan û te medenî bidîn li derê eşwoyî li malo dixistin li misteşfê dixistin. Honokî bî heta toliyê em li derê bîn, em li misteşfê do bîn, medenî tê do tijî bîn. Der pir hat medenî di misteşfê do pir mirin. Min pir cinaze bi destî xwe kişandin, min pir cinaze bi destî xwe rokirin. Min pir zerûkê çûçik bi destî xwe rokirin. Yanî zerûkê çûçik gî hûr bîne ji hev de tikê çi rokê? Yanî te lê dinirî dilî te tune tu lê binirî. Hetanî toliyê em li misteşfê do bîn. Em li bînoyê kêlek misteşfê do bîn. Me medenî hinek ji misteşfê derxistin. Me revandin û derê. Xêr e ji bo derb pir tê ser misteşfê. Me medenî hinek kirin wî qebûyî. Me gî medenî derdixistin qebû. Het medenî qondî di misteşfê de pir e. Li misteşfê xistin, li xezinî ovê xistin, ov nema. Du rû ov tune. Du rû xwarin sê rû xwarin tune. Milet, zarûk, keçik gî li erdê, gî ser biloto. Pir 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 zarûk li ji ser moro, ji ser moro ser biloto mirin. Pir zarûk ji ser moro qondî dinê sor bî. Betone tune, îsmêj tune, derman tune, tuxtur tune, tiştek tune. Pir birîndar ji derve dianîn dikirin misteşfê, ji bo were dermankirin tuxtur tune ye. Xwîn ji wan diçû, piştî çar saet û pênc saet û qonderî xwîn ji wan diçû, qonderî qêrber dikirin. Yanî dilî me nedigirt em kêlek wan jî biskin. Xwîn jê darê xwîn nedima. Te zanî? Hur û darin hicûm malê xidanê min dikin li Eşrefî, Şêx Meqsûd. Dayikê min digirin tehdîd dikin. Dayikê birakî min digirin tehdîd dikin. Ji bo çê herin xidanê min hile tehdîd kin, ji bo çê xidanê min bigirin, ji bo çê herin bovkî min tehdîd kin, ji bo çê herin emlokê me, emlokê me heye, emlok mehelê me ne ji 50 salî de, ji bo çê herin xidanê min tehdîd kin ê bê vî mehelno mumkîn biqulbînin ser novî me, hevna partî kirine ser novî we kirine. Heftişto tune ye. Teboyî miletî Şêx Mesûd giştik. Eskerî tê de tune bî tenê dervoyî asayîşê. Tenê asayîş tê de hebî. Xêncî asayîşê me caro kes nediye. Te zanî? Vana am tom li li milet xist, milet gî hûr kirin. Hanokî me re çêbî heta dawiyê. Û û ê hevalî me molbetî wî heft kes gît erebê dane sê neqil û xolhaciz xistin ji bo ji derkevin nav milet re ber nedidan diftilandin. Digot medenî digihîştin ser haciz elasiz êkê medenî me'ber însanî vekirine Elasiz medenîkî derkevin. Em ê herin nêzîkî haciz bibin, şebaba ser haciz gî digirin. Bes tenê ji nav berdidin. Robê em ê xwe lê sêr dikin. Doxo me didî şebaba digirin, zarokê dew pênc salî çi zembî weye, dew çor salî digirtin dibirin jin berdidan. Te zanî? Me hanokî didî me newrî xwe li haciz xistin em diftirîn. Ê hevolî min heft kes, sê zarok wî, xwişkê wî û jinkê wî û dayika wî û bavkê wî giştekekê derin sê neqil xwe li haciz xistin. Qanderî zehmê ye, hinek ber didan, hinek ber nedidan. Robî fitilîn hatin li lawikî xwe digerin. Min re got ez rastî wan hatim. Got kanî layî me? Min got layî te li qiçka digere, hew jî li wa digere. Hew li wan digerin, hew li wan digerin. Yanî gî li hevdi digerin, gî hevdi hin dakiriş derbê. Robî teyareyê keşfê berda li ser taksiyê ê xidanê hevolî min. Ez çûm ekê çi bibînim? Min dî ê hevolî min qiçkê ginde gî wîr bînin di hewê de. Me kişandin, me gî kirin misteşfê û xêrî wî pir bîn. Anokî me re çêbî. Li wi derê loşe, li wi derê loşe, li wi derê ê hevolî min ê pir ez ber wî ketim û ber şehîdo gî ketim. Yanî gî me de nîne. Te zanî? Ê hevolî min ez pir ber wan ketim. Xêr gî di taksiyê de û sê neqila xwe haciz xistin ber nedin teyarê keşfê hat lê xist. Gî di mokînê de hûr kirin, hûr kirin. Ev çi zilm e, ev çi ev çi heqaret e, ev çi înjdan e, kanî damîr, hev zerokê di hevolî min û dayika wî û jinka wî ev ne eskerî ne. Ev ne eskerî ne teyare lê xist û li pirra wan kî xist. Yek ber nedida. Çi însan di taksiyê de, erebê de didî bi teyarê lê dixistin. Ma tu dizanî tu kî taksiyê de ye? Ma tu nabînî tu çiro lê dixînî? Tu çiro vî miletî dikujî? Tu çiro vî medenînê dikujî? We we 500 mal, we bi hezar mala, we bi teyarê, we bi debaba, we bi sfinga lê xist. Ma ev malna gî mede gî eskerî ne, gî medenî ne. Milo niha werin, milo milo lijnê dewalî were têkefe Eşrefî Şêx Meqsûd, milo mala yek bi yek sekê, milo sekê li ku derê xistine. Milo her kes şûrikî cem xwe de neke. Milo têkefin Eşrefî Şêx Meqsûd sek çû mal xero kirine, çû damar çêkirine. Li molo ti mol ber nedan. Eşwoyî li molo dixistin. Eşwoyî milet dikuştin. Dibin eskerî. Hev molnokî eskerî ne. Milo lijnê duwelî, milo lijnê bişînin Eşrefî Şêx Meqsûd têkevinê, milo horet horet bigerin, bibînin, Tirko çû li molo xist, çû li zerûko dixist û gî bêlî ye. Hev molnok gî medenî ne, gî eşwoyî derb dihatin. Ji Dortezê de diavêtin me. Ji Efrîn de diavêtin. Ji ji bajêr de diavêtin, derb gî eşwoyî tê. Wîn hewo gî ne bes e, teyarê tirko, debobê tirko, ti edet nemo giron ser me dihot. Çi di horet. 43 hezar esker hicûm Eşrefî Şêx Mesûd kiriye, tenê tê de quwetê asayîşê heye û mişterekê ye. Û dewletê Sûriyê rind zanê mişterekê û rind zanê ededê asayîşê çiqas kes e. 43 hezar û hicûm van dikin. Hev çi hev çi ye? Wa çi di vir de diye? Wa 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 quwetê wa quwetê ezma di vir de diye. Wa quwetê çi di vir de diye? Wan 43 hezar kes, 43 hezar esker ê Sûriyê bi Tirka ve hicûm ser nîtoqê Eşrefî Şêx Meqsûd dike. Wa Eşrefî Şêx Meqsûd çi tê de diye? Çi tê de diye? Hev tişto me diye van.